Di vê fermanê de me bi çavê xwe dît. Êşa hera zêde di vê fermanê de jin kişand û jin bû qurbaniya vê fermanê. Ji bo yekê jî îro bû berxwedanî û bû îrade ji jina Êzidî re ev ferman. Yanî jina Êzidî em ne em wenagîn berê nebû, berê hebû. Di astê perleman de hebû, di astê dektora de hebû, di astê mamosta de hebû. Lê mixabin di aliyê fikrî de karibê ji bo xwe xwe biparêzê nebû. Piştî fermanê Torhildana wan jina jina Êzidî îro karîbû bi destê xwe tola xwe hilînê. Diyar e yanî sereke hêzên eskerî wekû YJŞ'ê xwe bi rêxistin kirin û aliyê silehê de sileh hilgirtin di kêleka em bêjin Bavê xwe, birayê xwe ew DAIŞ'ê hovane ê xwest di şexsê jinê de civakê tune bike. Jinê li hemberî wî 2014 de yenî ew êrîşê hatîn bi destê xwe li hember sekinî û ew êrîş li ser civaka xwe şikênandin. Îro tu guhê xwe bidiyê tê. Em bêjin 2003 dema hukm seqitî jina Êzidî her vî şiklî bû, her di nava çar dîwara de, her di nava em bêjin tenê bizewice û zarok bînê. Lê piştî 2014 ew êş hatî, ew ferman hatî û jin hatî hedefgirtin. Îro jina Êzidî Bi îrada xwe, bi şexsiya xwe, bi zimanê xwe dengê xwe gihand tevahî cîhanê. Tevahî cîhan lêk da û ev êrîş li ser xwe qebûl nekir. Ev êrîş wekû îrade ji xwe re qebûl kir. Teb'an niha nikê yanî jina Êzidî di aliyê eskerî de cihê xwe digirê, di aliyê siyasî de cihê xwe digirê, di aliyê rêxistinî de cihê xwe digirê. Û xweser jî wekû hereketa jin xwe daye avakirin û xwe bi rê ve dibe. Hem em bêjin aliyê êrîşê de heye, hem aliyê siyasî de heye, hem em bêjin aliyê civakî de heye, hem ji bo pirsgirêkê civakê jin di nav de heye. Me dît heger dema jin karibê xwe biparêzê û îrada wê hev qasî hebê, ew ê carika dê bi vî şiklî jin nekevê bên êrîşa de, ew ê nekevê destê dijmin de, ew ê îrada wê zû zû neşkênin. Yanî jina Êzidî piştî merhela DAIŞ ne ew jina berî ye. Di her alî de îro tiştê werê xwestin jina Êzidî xwe tê de bi cih kiriye û îrada xwe tê de diyar kiriye û îrada xwe gihandiye wê astê karibê xwe biparêzê. Îro heger çi êrîş werin serê vê civakê bi taybetî ser jin, îro jinê di nava fermanê de xwe bi rêxistin kirîn, îro wê karibin bersiva dijmin bidin, ew ê nehêlin ti carî şerefa wî, namûsa wî, zarokê wî, axa wî bikeve destê dijmin de. Ev yeke yanî belkî jî dijmin pê nerazî ye. Ji ber îrada jin serê îrada siyasî ye jî û serê îrada em bêjin a êrîşê ye jî. Heger jinê xwe bi rêxistin kir êdî kesekî hebê pêşiya fikrê wê, pêşiya mejiyê wê bikirê nîne. Lê dijmin vê kê qebûl nake û bi taybetî propagandayê gotina aliyê î'lamî de, aliyê dev avîtina jin de. Lê em wekû jin ti carî em vê gotinê di wan, em bi van êrîşên wan, em bi aliyê î'lamî de em ê tu carî neşkihin. Ji ber em dizanin em çi dikin, em zanin em kî ne, em zanin em çima rabûne îro Em vê berxwedaniyê dimeşînin. Îro ew însanê ji aliyê hinek em bêjin hizba ve yan jî ji hinek. Em bêjin di aliyê dijmin ve li ser van jina gotina davîjin û li ser van jina êrîş dikin ji bo îrada van jina bişkinin em dizanin ew dijminê vê civakê ne, ew dijminê axa Êzîdxanê ne. Ji ber wê ke jî ew gotin ew ê tu carî tesîrê li jina Êzidî neke. Ew ê jina Êzidî heya dawî jî ew ê vê xetê berdewam bike û ew ê ti carî jî nehêlê êrîşê weka 2014 li ser wê jinê werin. Li ser vî esasê em jî bengawaziyê li tevahî jinêd Êzidî dikin û nava jinêd Êzidî de tevahî jina em dibêjin heger îro em bi xwe xwe neparêzin, îrada xwe diyar nekin, Em bi xwe nebin bersivê fermana ew ê tu carî duşmin rêya me venekê, ew ê tu carî duşmin nehêlibê em ji nava çar dîwara derkevin. Bengewaziya me jî ew e her jinekê îro karibê xwe bigihîne asta fikir de, asta em bêjin berxwedaniyê de, asta xweparastinê de û asta civaka xwe û pêşeroja zarokê xwe diyar bike, tekoşîn bike. Tekoşîn ne tenê heme tenê însan silehê hilbigirê. Tekoşîn bi gelek şikla hene însan karibê xwe pê biparêzê, însan karibê civaka xwe, mala xwe pê biparêzê. Bengewaziya me ji bo jina ev e. Her wihankê bengewaziya me ji bo yekemîn dewleta Iraqê û her wihankê dewletê di navnetewî mafê mirov e. Êdî bes e. Ev heşt sal derbas bûn li hemberî vê êrîşê, li hemberî vê îradê bêdeng bûne, bê em bêjin ker bûne, lal bûne, kor bûne. Êdî bes e pêwîst e ev civak mafê xwe bistîne, cinosayd Ji bo vê civakê werê te qebûlkirin, xweseriya demokratîk ji bo vê civakê werê qebûlkirin, ev civak bi îrada xwe karibê xwe bi rê ve bibe û ev civak behweriya xwe, çanda xwe, netewê xwe li ser axa xwe biparêze.